Hate kirin. Wisa jî bi. Bîranîna êşên Efrîn û Serêkaniyê, naveroka dirûşmeya heftemîn Kongreyê Hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê ye ku li bajarê Qamişlo hate lidarxistin. Serkanî û darên zeytûnê ji bendewariyê zuha dibin. Kongir bi beşdarbûna endamên xwe yên her yek ji Efrîn û Cizîra Rojavayê Kurdistanê bi rê ve çû. Û mijarên cuda cuda jî di hundirê kongir de hatin gotûbêjkirin. Ji xwe îro jî kongreyê me hat lidarxistin bi beşdarbûna endamên Cizîr û Efrînê lê rewşa taybet ya Kobaniyê ji xwe nikarîbûn bihatanaya. Dibê ku biryar bê stendin di hundirê kar û xebatên hundirê kongir de bê rewşa wan wê çawa zelal bibe. Di heman demê de îro bi tevlîbûna nivîskar, rewşenbîr, helbestvan, şêwekarên Kurd ya heftemîn kongreya me bû cihê em bêjin şehnaziyê bû. Em pir kêfxweş bûn bi hatina wan. Pirbûna yekîtî û hevgirtinên rewşenbîrî cihê nerazîbûna rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê ye. Yên ku sedema vê pirbûnê vedigerînin nelihevkirina tevgera siyasî li Rojavayê Kurdistanê. Ji ber hala siyasî kurdî, ji ber ku her hizbik siyasî kurdî wê ji xwe re yekîtîk rewşenbîrî jî çêke. Bi hukmê dama aborî wê ew îtîhad, ew ew hevgirtin wê em ê bêjin tabiê wê wê hizbê bin. Herereke di sala 2004 an de li Ewropayê hate damezrandin û di ber pêşxistina rewşa çandî de xwe berpirsiyar dibîne. Hejmareke din ji yekîtî û hevgirtinên rewşenbîrî û nivîskaran li Rojavayê Kurdistanê kar dikin. Pirbûna wan dibe asteng li pêşiya pêşxistina rewşa çandî. Li gor rewşenbîran ên ku bihêvîne ku ev tevger bo xizmeta karê wan bibin alîkar. Arya Hacî, Kurdistan 24, Qamişlo. Rengan.